Belê bînerê Dvar Media di niha dest li Rêveberiya Muzexana Duhokê me. Weke diyar berî çend salan Rêveberiya Şûnewaran li Duhokê şiyayne termê kiçekê vebibînin an ku bibînne ve li devera Şindoxa li Duhokê ew jî piştî ku tenqîbat bo hatiye kirin. Diyar e piştî ku ew term hatiye dîtin heman tişt hatiye zivirandin an ku hatiye danan li Rêveberiya Muzexana Duhokê. Her geştiyarek yan her kesekî tête vêre bala wan dikêşin û seh dikenê ka çawa wisa hatiye parastin heta nûke wekî bê ku hîç tiştek lê bêtin yanî wisa hatiye parastin. Ji bo zanyarê zêdetir niha rêvebera muzexanê Sid Ciwan gel me de em bizanîn zanyarê zêdetir ser vî gorê li wê wergirîn. Tu baş î? Gelek bi xêr ser çava Zêra. Eger tu bi me amaje pê bikey ev gorê hatiye dîtin Tarîxa wê bû kengî zivrît we çawa wisa hatiye danin ku heta nûke maye parastî? Rastî ev gora hatiye dîtin li mewqeyê Şindoxa yê Şinwarî. Me tenqîbat li wêrê kirin. Me ji wêrê îno bû der bû vêrê. Me îno bû vêrê rastî bû erdê da xelk bihêne pêş, teleba bihêne pêş salane gelek medrese dihêne pêş methefê. Sehkena wan qut'awê me erd kirîne. Saîh gelek dihêne pêş. Lawa ma îna bû vêrê. Baş e. Eger tu me bide diyarkirin ev kiçe bû kê dizivirît serdemê wê? Bêjin bû serdemê firfiya dizivirît û we çi vekolîn ser hindê kirîne ku fe'len diyar ke dizivirît bû serdemê firsiya û sala wê yanî ka kengî jiyaye? Ev kiçe serdemê firtî dizivirît teqrîben 1800 sal. Çawa ma zanî ka ev kiçke ji Rêka hestiya em hestiya fehs keyn hestiya hewdê em zanîn ev e kiçke û ji rêka dîdana jî fehsê karbûnê 14 em tebeqeyê zanîn. Baş e. Çawa heta nûke maye parastî wisa yanî vî rengî ev e çend salek e yanî her vî şêweyî maye. Yanî li vêre sîstemek hatiye danan li muzexanê bi hûndê ku ev e wisa vî rengî bête parastin? Rastî me sîstemeke xas yê muzexana me ya heyî li dev me. Em qit'eyt xwe em xwe re erd dikeyn ku çi tesîrê lê naket û cew ya muheyya bo wan qit'a bo erdê da xelk bihêne pêş. Çend giring e rêveberiya şûnewara pitir kar li ser hindê biket yanî hindek gorên dî yan hindekên dî jî bîn têre bes diyar e li vêre derfet nîne mecal nîne ji ber çi hindekê dî neînane êre? Rastî gelek giring e bo me ku em qit'eyê te wisa, gurê te wisa em tînine vêrê bo hifazê de em hifazê ser wan bikeyn. Çimkî heke maye li mewqeî îhtîmal e tesîrê lê biket, cewî gelek tesîrê lê biket. Lewa hema em tîne vêrê her bo erdê û da em siyanet dikeyn da hifazê li ser keyn. Di mahîk axiftin ya varê ye.